ججورا كتابان سلاوريس دوی برنامه تایبت امی کتابا لالستان یا متین آیدن با بدن اسکرین کو جالی ورگر مصطفى آیدان وعده ورگراند. متین آیدن ده سال 1972 ده لقوسری بویا. لزانیگاه دیجلی بشام مستدیه آلمانی خوندیه. ده سال 1999 da kovara perspektife derdxi و 2006 دجی مالپرا یعنی perspektife vekiriye. Hatta kitabın win hatına veşandın evin. Biblo hayat, cerbandın, uriyan, helbest, büsturi, huzursuz metinler, cerbandın, hercümerç, minimal metinler, aforizma. Mustafa Aydoğan, di sala 1957 da li gundê Qeleçiya ku li ser dinê seramêrdînê bûye. Di 1985 da diçe Swêdê û li Zankoya Uppsalayê beşa zimannasî û filolojiyê dixwîne. Yek ji endama grupa kurmanciyê ku heman komê kitêbek bi navê Rêbera Rastnivîsê weşandiye. Berhemên wî ev in: Pelên berîkirinê, Komele, berê gotin hebû, Kaxez, Xemname, gelek werger jî kirine. Çend numune ev in: Ji Jack London, Zaroka Şevê, ji Êşar Kemal, Fîl Hamdî, ji Orhan Pamuk, Navê min Sorê, ji Edîb Qarahan, Swaro, ji Anne Erikson, Kurdistan, ji Ahmed Altan, Berfîn û herî dawî jî ji Metin Aydın, Lalistan xistiye malê zimanê Kurdî. Lalistan jidi kitêba pêk hatiye ya rastî hatiye tomar kirin. Yek kitêba hatî çap kirin ûriyan û ya duyan ji weke dosya li ber destê Metin Aydına helbestên qewlkirî. Min berî niha ev her dik dosya xwendibûn û ya rastî zêde bala min nekşandibûn. Ji ber ku demeke dirêja piştî min edebiyata Kurdî nas kir ez Kurdî ra bûm rûniştim êdî Kurdên got bi Tirkî dinivîsin zêde bala min akşênin. Wexta ez ciwan bûm min gelek ji helbestên Hüseyin Qaytan, Yılmaz Odabaşı, Müslüm Yücel, Hicri Üzgören, Metin Qaygalak hes dikir. Weke xewnekên hatê bîra min ya belkî ji mêzandineke îro weke kabûsekê. Ji ber ku ez tê gihîştim ku muhatabên wan helbestan êdî ne ezin. û helbesta Kurdî zêdetir bala min dikşêne. Mustafa Aydoğan di hevpêvîneke xwe de ji Mandela qal dike û dibêje dema mirovek bi were biaxivê û nîv fêm bikin ji ber ku ji hişê were tiştekî dibêje, ji aqlê were tiştekî dibêje. Lê dema bi zimanê zikmakî bi were xeber bidê muhatabê wê êdî dibe dilê we li dilê we dixe û jê zêdetir bawer dikin. Êmin jî ya rastî dema ez helbestekê dixwînim ji hişê min zêdetir ez dixwazim dilê min tev bigere. Ji ber ku ji hiş zêdetir helbest carna xwe dikêne bin hişê mirov. Ji hiş zêdetir ji hiş ji wê de tiştin divên. Daqine dikaribe qet nav helbestekê de bibîne. Ez merak dikim û dixwazim ji wê jî bipirsim dema min helbestekê dixwînin wan çêvî ji wê helbestê dikin. Wan dixwazin ew helbest çi ji we bike? Bo nimûne dilê we bisoje yan dilê we hênik bike? Di vê kitêbê de tiştekî wisa kiriye ku weka min tiştekî xewenda kiribê û piştî demeke dirêj min dîse dîtibê kêfa min hanî. Êdî Metin Aydın ji bo min ne şairekî got bi Kurda û bi Tirkî dinivîsên zêdetir lê mala xwe vegerhaya. Mustafa Aydoğan tenê bey vê Metin Aydın zanîbana wê wergereke qasî baş derneketibana holê. Ji ber ku em dizanin Metin Aydın çi qas Tirkî jî binivîsênê
pey Tirkîne lê hiş û rih û tevgerê vê kitêba helbesta hemû bi Kurdî ye. Kurdî fikirî Tirkî nivîsan û yek rojekê rabû ew kesên ku bi tiştên Kurdî kirin malê Tirkî li mala xwe ew mîrat dîsa vegerand. Ji ber vê ez gelekî kêfxweşim û dest di dilê Mustafa Aydoğan sabê got ev kitap dîsa diyariyê me kir. Lalistan diyar e ji bo wan zarokên ku bûne gorên serpêhatiyên xwe. Biya min Metin Aydın jî yek ji wan zaroka ye. Di bîblo hayatê heta niha di hemû tekstê Metin Aydın da bêhuzuriyek heye ku ew şaîr wê dilê xwe de mezin kiriye û mezin kiriye. Carna ji bo ku ji vê êşê xilas bibe helbestê dinivîse. Carna ji bo biqîre dengê wî derkeve dinivîsêne. Lê helbestekê de jî dibêje ez biqîrim çi ye, ez neqîrim çi ye. Ev bêçaretî û heyirmayîn di rihê vê kitêbê hemûkî de belav bûye. Metin Aydın aciz e ji gelek tiştan. Carna ji xwe, carna ji axa li ser dijî, carna ji desthilatdarê xwe, carna ji hevalên hogirên xwe. Aciz e û vê aciziya xwe bi helbestê dihonê. Wisa dibêje, wisa dêvîje ku bê êşa xwe şa dibe. Ji bo xwîneran jî ew heman pêşniyazê dike dibêjin bê êşa xwe şa bibe. Ew gulekê xwedî dike lê carna ew gul dibe xencer li pişta wî dikeve. Ev rêzik hemû ji vê kitêbê hatine neqandin ku ez heftîkeke ev kitêb derketiye ez lê divegerim carek dî dixwînim, carek dî dixwînim, careke dî dixwînim. Dibêje ax zimanê min ê hersok ya bi qasî gelê min ku ez laneta wî hildigirim. Ev e derdê Metin Aydın ê mezin ku nikarî ji bin rabê ev e. Ew naxwazê zarok bimirin lê zarok her roj li ber çavê wî têne kuştin û ji bilê gotinên wî ti çekên wî dî nînin. Her çi qas dilê mirov bêşênê jî bi ûriyan û bi halê ûriyan hemû gotinê xwe şikere bibêje jî di helbestên qewlkirî de behsa evînê zêde tirjimere dike. Hêmaya herî zêde ew e. Bi helbestekê de dibêje tu canê minî, yekê de evînbaz, yekê de ji dinyayê re xweşbîn dibîne, behsa deryayê dike, şaxan dike, bêje qey bihar hatiye û behsa dengê berfê dike, kulîlkan, nîşan û finalê de jî dibêje li ser seran. Bê lam û cîm ev e jiyan. Tu bi ser de biçî, bi ser de de tê. Tu dê bibêjî li ser seran jiyan. Ez vê bername taybet bi wergêrê kitêbê Mustafa Aydoğan xwendina wî helbestekê diqedînim. Heta bernamekeke dî bimêne nav xêrxweşê de. Lalistan dirîn jî ezim, kêr jî ezim. Di rêya cengê de em cengawerên simbêlbereşedayî bûn. Ji ber têkçûnên cezayê jiyanê xemê dest dixist qirka me. Hêrsa ku me wekî devê guzanan sûtibû, Lalistana zimandaqkirî bû. Hey zalimê ku bêyom dihece ser reha mina mirinê, kerem bike de were, şer be şer, mirin be mirin, bi şertê ku zevalê nebîne evîn, nebîne Lalistana gulbîn.